Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşveçûnên deverê bi giştî, navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî rûbirûbûna Rûsî, Amerîkî ya dewriyên wan yê leşkerî, ji ber xwe dime cem birêz Fêsal Yûsif, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Birêz Fêsal dem baş. Rûbirûbûna Amerîkî, Rûsî li navçeyên Kurdî. Di dema dawî de tê çawa dixwîne û çi şirove jê re tê kirin ku bi taybetî di dema bêhtir kêmtir ji deh rojan çar caran hêzên Amerîkî û Rûsî rûbirûyê hev bûne û Amerîka ew neçar dikirin ku vegerine bingehên Rûsî. Yanî biryara Amerîka bi vekişandina leşkerê xwe di berî demekê de Piştî wê biryarekê ji carek dî ji Koşka Spî vegerandina wa leşkera di bin navê parastina neftê de û wêdetir yanî wek tiştê tê bihîstin jî vegeran û têne dîtin yanî di va cihê ku neft û cihên jî hene ne neft yanî Rê nadin yanî ew cihê wayî ku berê lê belkî ferahtir xwe bi aliyê sînor de nadin lê wekî dî ew bingehê wa hê lê divegerin û xwe xurt dikin. Mesela ew tiştê ku li ser erdê di nav wa de çêdibe programê ku Rûs pê hatî bi tevkarîkê bi rejîm re yan jî bi Bi tirkara Amerîkî û Rûs rêkeftin berê di nav wan de di mistewak bilind de heye ku levketin çênebê. Belkî programê rojane ê va dewriyata ew jî hêdî hêdî kontrol dibin. Em xwendina me jê re yanî ber pê naçê ewa ku levketina ku ew bibê Di dewletê mezinî di Encûmena Asayîştiya Navdewletî de ne, hebûna wan li Sûriye bi hevdû re vê meselê dan vê meselê bi hevdû re karin tedbîr bikin, bi hevdû re tensîq bikin. Wê ber pê herê wek nav lê dibe ferehkirin û levketin na texdîratê me tiştekî wilo heta niha tune. Baş e birêz Fêsal. Amerîka rojnameyeke erebî dide xuyakirin dibêje Amerîka dema niha de gotûbêjiyan ango hizra wê çendê dike nêzîkî 1500 serbazê xwe careke din bişêne Rojavayê Kurdistanê. Ev çi wate jê re tê kirin? Em karin bêjin ku bi hatina hêzên Amerîkî bêhtir Amerîka wê bo demeke ne diyar li Rojavayê Kurdistanê bimîne. Wateya wê jî ku Kurdistanê navçeyên Rojavayê Kurdistanê yê ku niha mane wê bimîne parastî. Yanî mesela leşkerê Emrîka yanî 1500 ya 500 yan çiqas bê jimar yanî mana wa wextê bimênin û stratejiyek wa hebe ne tenê bi jimarê leşkera ve ya serekî giring biryara wa bi man û nemanê yanî nexuyaya Ewa ku nav lê tê stratîjiya Emrîkî di manê de bi demek dirêj heta niha tiştek ji wê nedane nîşandan. Tenê dibêjin li Sûriye li seranser rêgirtin li pêşiya Îranê û leşkerê Îranê û di dema talî de jî dibêjin yanî dorpêçkirinek ew ferehkirina ku rejîm û Rûs dixwazin fereh bikin û careke dîtirê rejîm dixwazê emeliya siyasî ya ku ew dibêjin divê li Cinêvê careke dî dixwazin xira bikin li pêşiya wê bisekinin û bi dostê xwe re jî yanî ê di hundir û derve de jî vê meselê tensîq dike ku karibin rê bigirin li pêşiya wê ewa ku rejîm careke dî dixwazê destê xwe deynê ser gelek ciha û xwe bihêlê bi arîkarîka Rûsî. Ema leşkerê wa 1500 e, deha çiqas e, cihê golê bin teqdîratê me kesek nikarê meselek leşkerî li hember Emrîkana bike. Baş e. Lê wek xuya ye heta niha hebûna wa li heremê kurdî, li rojhilatî Firat wek ew nav dikin, ber çav e û xuya ye. Baş e birêz Fêsal pirsek di vir de heye. Berdewam di rewşa Sûriyê de dema ku li Idlibê şer û pevçûn heye li navçeyên Kurdî rojhilatê Çemê Feratê hinek hêminî heye. Lê piştî ku şer li wê dirê bi dawî dihat şer li rojhilatê Çemê Feratê dest pê dikir navçeyên Kurdî. Niha şerekî giran li Idlibê heye. Roj bi roj rejêma Esed pêşkeftinan tomar dike û navçeyên Idlibê dixê bin destê xwe de ku yek ji wan jî Me'aret Nu'man e, dawîn navçe xistê bin kontrola xwe de. Ev em karin bêjin piştî vî şerê giran metirsiyeke mezin çaverê Rojhilatê Çemê Firatê jî dike ku heman çarenivîsa Idlibê ya navçeyên Kurdî bê li Rojavayê Kurdistanê. Yanî li gor tiştê em dibînin û carna jê jî em dibihîzin û em guhdarî dikin, Rûsya, Amerîka, Ewropa tev de dewletên erebî ber bi çareseriyek siyasî dikin. Mesela çareseriya leşkerî li her derî li hundirê Sûriya ew çû yanî kete pişt xelkê de. Tiştê li Idlib jî dibê yanî ya ku berê Rûs û Tirka bi hevdû re kirî û hinek rêkeftin ewa ku bi hevdû re ku nav lê dikirin xefd û tes'îd yan riya bigihên niha. Îro tiştê di Idlib de jî dibê di ber re jî heke hûn dibînin yanî nûnerê navdewletî Biderson çê Rûsya şandek Rûsî tê Sûriya ji bo ku dest karê siyasî jî bibê yanî ewa ku komîta destûrî û xeyrî wê ne. Ema li wê derê yanî meseleyê leşkerî gur dibin rojhilatî Ferat wê carek dîtirê rejîm ya Rûsî li ber me yanî bi teqdîra me yanî wek kes wek ez dibînim tiştekî madam Amrîkî li vê dê ne tiştekî wilo tune yanî gurkirina şer ji aliyê rejîm karbê tiştekî Baş e birêz Feysel birêz Feysel pirsek dir daye. Tenha te gumana Amerîka ne diyar e û tê stratejiyeteke wê ya sabit e em bêjin bi manê li wê dirê nexuya ye. Ti niha jî te got ku bi hebûna hêzên Amerîkî wê rêgiriyê li şer bike. Eger hat Amerîka biryara vekişanê da wî wextî Amerîka ew berjewendî û siyaset e. Heta yanî mesela biryara ku vekişandinê yanî wek te got siyaset Lê ew biryara ku da lê vegereha û îro jî piştî lê vegereha wek li ber çava ye di meda demek nêzîk de nocarek di wê biryarê tê bi vekişandinê bi qender ku ev pêşhatê ku çêbûn yanî piştî kuştina Silêmanî û cihê dî Wed'ekî nû ji Amerîka navê. Lê vegera leşkerê Amerîkî ne wilo bi biryareke sehl vegerha, piştî ku Kongres, piştî Meclis-i Şiyûx, timama Pentagon iqrar kir bi mana va leşkera heta karibin teswiyekê yanî. Erê ne stratejiyek zelal nîne, lê taktîkatê wa timam ber pê didin, ber bi aliyê teswiyek siyasî didin. Bi alîkarî bi Rûsya û dewletê dî re û hege hûn dibînin hûn dişopînin jî niha jî min yanî got nûnerê navdewletî Biderson careke tê lepandin got dest bi karê siyasî li Cinêv bibê. Ez bawer im di dema nêzîk de yanî di demek nêzîk de yanî ew meselen dramatîkî got carek dî leşkerê Amerîkî vekişin piştî wê biryara vegerandina wana bi fişarekê ji Kongres û Meclis Şiyûx û Bintagon îro ne li ber çava ye. Îro jî tiştê ku ji me re dibêjin û me jî ji wa bihîstiye yanî di demek nêzîk de mana wa ne wilo di şev û rokê de derketin heta çareseriyek siyasî neyê dîtin û dibêjin jî bi zelal jî dibêjin divê muarada yek bê ku karibin tiştê xwe cîbicî bikin di gotûbêjkirinê bi rejîm re bi çavdêriyek welî. Baş e birêz Feysel pirsa derbarê aliyên kurdî em bêjin navçeyên kurdî. Welatên zilhêz rêkeftinan dikin, bi cî dikin li gorî berjewendiyên xwe. Tevî ku nakokî navbera wan de hene, berjewendiyê wan li dijî hebin. Dema ku dibe rêkeftin her du alî jî berev rêkeftinê ve tên û Asayî li cem wan ku rêkeftin were kirin. Aliyên kurdî du alî, ENKS û PYD. Ji ber çi nêzîkbûna we bi vî rengî astema heta weke niha ku pirsyara tevaya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê, tevaya alî, welatên zilhêz, herêmî, navdewletî rêkeftin nava de çê dibin. Her her du alî jî pabend dibin. Lê dema ku tê ser aliyê kurdî astembûnek û Zehmetbûnek dikeve wê nêzîkbûnê de em bêjin nayê wesifkirin ji ber çi ye sedem jî çi ye? Yanî tiştê te go yanî çima nabê û divê bibê ez te jî yanî dibêjim divê bibê. Lê ev piştî şoreşa Sûrî. dest pê kir ji 2012 ve yanî rêkeftinê got nabêna me û PYDê û Menzûma bi dev ve çêbûyî neçû serî. Ne tenê neçû serî, hinek tiştê ku dewsa neçû serî yanî hinek tiştê nebawerî di nav me de çêbû. Îro jî li ser tê sekinandin yanî ev tesrîhatê ku dibin û bingehek çêdibê hêdî hêdî. Teqdîra min hinekî ecwa ne wek berê ne. Em tev ber pê din ku bingehek bibê ku bira dan û standinek û yek helwestek çêbibê, avakirî bê ser hinek tiştê ku careke dî ev meselê berê dubare nebin. Û di vê navê re jî ev tiştê te ku yanî zirfê ku îro di vê heremê me de piştî li Efrînê, piştî li heremê Girê Spî û Serê Kaniyê û hinek ji Kobanê û timamî çêbû. Û ev biryarê evê ku îro ev tiştê navdewletî Rûsya û Amerîka wa û di nav muaredê bi xwe de jî hinek tertîbatên wî çêdibin. Ev ber pê dê yanî wed'ekî nûtir ku em ser bisekinin, em wilo dibînin dirûrek ji yek helwestek kurdî ku bira kesekî kurd nemênê û ne şirîk bê. Yanî îro Encûmena Niştimanî Kurdî û PYD û ÊBD ve ew mewzûma wa, ew nakokiyê ku berê ev 70 sal e, ne yanî weke dibêjê carekê em bi daxuyaniyekê û em karibin em bêjin wela tiştek nema û xilas. Bibê bira bingehek helwestek hebê ji razîkirina miletê me nerîna Kurdî tevayî ya ku îro Encûmena Niştimanî Kurdî Xwediyê ji wê nerînê re heta niha li ser masa tolê û îro jî şer'iyetekê distêne. Îro jî vîto bi ser Encûmena Niştîmanî Kurdî nîne. Îro jî Encûmena Niştîmanî Kurdî behwere bûye helwestê yek helwestek Kurdî bes avakirî bê ser tişt ne bira go ava bê ne di roja û careke dî tê ye yanî em bibêjin aha wela filan mesele û çênebû. Em ji aliyê xwe de wê meselê ebeden em li ser dimeşin û em ê nedin paş, bes bi awayekî ew gavê baweriyê ku têne avêtin serî bibin. Rêkeftinek Dihokê heye, siyasî, rêvebirî, aliyek jê leşkerî heye. Em karibin bi hevdû re gotûbêj bikin li gor berjewendê miletê Kurd li hundirûyê Sûriya û li gor vê dema ku îro Sûriya tê re derbas dibe û Rojhilata Navîn temam. Bo em karibin xwedî hêz bin, xwedî nerînek bo cihê rêzê bê û di vê de meseleyê de ji ez dubare dikim Encûmena Niştimanî Kurdî serketinek di aliyê siyasî de ewa ku îro ser masa duwelî ye em dixwazin xurtir bibe û ferehtir bibe. Baş e birêz Fêsel, pirsek di vir de heye. Jêderan ragihandinê bi ceheta çi radeyekê cihê baweriyê ne cihê baweriyê ye. Dibêjin ku di pêşerojê de Rûsya eger heye vegerê navçeya Efrînê. Komenta te ser vê çendê çi ye? Lay yanî mirov li ser tiştekî yê heta niha nebûyî ava nabe yanî yanî mirov nikare vê bêjê rast e ya ne rast e. Lê ya ku ez dixwazim ez bibêjim dan û standinek çêbû di navbêna rejîma Esed û Tirka de serokê istixbaratê wana Vêdan û Memlûk bi hevdû rûniştin bi çavdêriyek Rûsî. Yek ji tiştê ku hat gotûbêjkirin wek tê bihîstin, hebûna eskerê Tirk di yanî ev destdanîna ku danîne ser erdê li Sûrî bi taybetî heremên Kurdî ew jî li ser hatiye sekinandin ji ber ku dibêjin divê ti leşkerê dewletê ê ku li derve nemênin yek di bin vî navî re. Yanî wextê çavdêriyek Rûsî heye û Di nûnerê evê mistewa bilind ê her du welatan bi hevdû re dirûnin û di nav re jî rêkeftina Adana, rêkeftina Adana sînor û naskiriye û temam. Yanî lê ez ê bibêjim Rûs wê bikevin Efrînê de ya rengekî dîtirê ez tiştekî wilo di destê min de nîne ez vêna tekez bikim û ez bibêjim erê. Baş e, gelek spas ji bo birêz Feysel Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tu li gel min bûyî.